Reca Îsa me endama rêxistina Sara me a dijî tundiya ser jinê. Hemî jin tê kar dikin. Fer'ê me li Kobanê heye û li Hesekê heye û ana li Sirrînê heye. Fer'ê me ev mekatibê me eynê karê me dikin. Ji bo jinê kar dikin. Nav milet de ne. Çi pêwîstê jinê hebin, çi tundî bê ser vê jinê, jina bê xwe bavê mekatibê me em jêr karibin heya kî ji astê em jêr karibin mafê jinê rabin, piştgirtiya vê jinê bikin. Ji xwe ev rêxistin ser vê esasê hatiye avakirin. Ji bo jinê ye, ji bo jin mafê xwe nas bike. Em doza wê nadişopînin, em rêxistina Sara, em karê xwe em çawa pêşxin, em endamê me ê rêxistina Sara, em heme yanî bi hacetê xwe pêşxin gor dema ana, dema ana em jiyan dikin, endamê xwe ser vî esasî em eyar bikin, pêşketina endama be ji bo karibin piştgirtiya jina bigirin, alî jina bikin, pêwîstê jina bi me çi heye rêxistina Sara ji bo vî tiştî. Karê me rêxistina Sara ji destpêka salê heta ana va sal dawî dibe 2021 va meha meha duwazdan ana. Karê me ji xwe karê me em semînera didin, em derdikevin navçeya, em li rêxistina Sara didin. Hemû jî girêdayîn bi tundiyê em semînerê min didin. Bi tundiyê û him qanûnê jinê. Ji bo jin nas bike va zagonê jinê hene, va mafê wê diparêzin, va piştgirtiyayê digirin, dozayên mehkeman bikarin bişopînin, nas bike heya kîja astê rêxistina Sara ew çi zagon hene, çi qanûn hene jinê re dihatine danîn ji bo nas bike. Semîner di vî aliyê me danîn jî û di aliyê din jî yanî me karê Sara hat meşandin û em jêr dibê mubaderat bi erebî di ev rêxistinê ev ê sivîl li vê dekê kar dikin me bi Rojava êl kar dikin rêxistinê sivîl destekek dan me mubadere dan me jêr dibêjin bi erebî ew mubadereyê me ew jî ser cardî ser jina. Em hesab wîstê me yanî ê ana vê vê fetrê em çi jiyan dikin, em çi derbas dikin, çi ne ew pêwîstê wî wêna bi wana me kar tanî. Ev fetra dawî me dît xwekuştin di nav keça de, keçê ê teqrîben 13 salî, 14 salî wek min ji war dibêjin muraheq ê neh tên nûhatî. Me di nav wa keça gelek yanî ev xwekuştin întîhar çêdibûn. Em çûn dibistana. Me çû, em çûn nav wana, me wek hemlakê dest pê kir. Me got ti emel e, bil erebî intî l emel. Yanî wek ti hêvî ti hêvî ye yanî. Me em çûn nav wana me çend medrese îstihdaf kirin. Me medresa Zehra îstihdaf kir û medresa Ebdulwehab Meqsûd îstihdaf kir. Di medrese sê medrese bûn ez bawer bûm. Me ji war saet kirîn, saetê desta ji wa keça re. Û em çûn nav wanan û me çend şîarat û me wa dîtin yanî li dibistanê. Em çûn berî wêna, em jêr dibêjin navê nav erebî teqîm îhtiyacat me li medresê re çêkirin. Ev çawa mamoste teamula wana bi va keça re di vî emrî de çawa ye. Tundî li ser wa heye, gotinê şaş war tê kirin ji malbatê. Taban me xistî pêşeroja xwe de jî û plansaziyê xwe jî û wek dibêjin jêr dibêjin murşid îctîmaî li hemû dibistanê me hebin ji bo çi keç bi xort bi çi li malê jiyan dike li şarê çi rastî çi tê bê bê ji vê mamostê mamoste ji war bê ji dilê xwe wek ji war veke him rehet bibe him wê nas bikin ev ev şagirtê wa çi çi derbas dike di jiyana xwe de çi pêr çê dibe ji bo ser vî esasî jêr yanî pirsgirêkî na çareser bikin yanî. Ew jî mubaderak bû munezemê evê rêxistinê ê sivîl vir dan me û ne yek û ne di do sê jî belkî mubadera dan me. Di eynê vî karî me dimeşandin di milê jinê de yanî di milê ê nû em çi çi jiyan dikin ji xwe jiyana me em zanin heme em di jiyankê herb jiyana me giştika em zanin em Sûrî ne em li mentiqê me bi wala bi Sûrî taybet bi yanî em jiyanek herb e şoreş e abûriya hemû kesî yanî çi qasî em bê abûriya îna baş bi bes em di herbê jiyan dikin tişt carê tê feqidin bandora îna ser jinê bêtir zilam tesîr dike ji ber jin karê ji derve jî dike. Zilam karê ji derve dike nayê karê malê nake. Zaroka bi rêv nabe. Bes jin yanî karê ji derve jî dikin û him karê hundir jî dike. Fe bandora vî şerî ser jinê tesîr dibe. Bêtir zilam. Û hîna jî karê me berdewam e. Me hemlak ana dest pê kiribû ji bo hemû kes zane 25 Mijdarê ew roja cîhanî a tundiya ser jinê ew ê me gelkî vê roj ji me re giring e. Navê rêxistina me yanî Sara li Munahadat Lanef Didd Al-Mar'a. Îca ev roja bi taybet 25 vê Mijdarê wek me hemlak dabû ber xwe. Hemla me dengê me bi dengê te nav kuştina jinê re. Ev hemla me me bi taban me katibê me jî ê Kobanê min ji bîra nekin Hesekê Sirîn eynê vî karî dimeşandin. Karê me çawa bû? Flêksat me çêkiribûn, broşorat me çêkiribûn, mulseqat jêr dibêjin. Di hundirê wa broşora wa flêksa ew jî cardî me gotinê ê go îbarat munahîda lil enif wek jêr dibêjin. Ew jî me bela kirin di metaxilê ê bajar de. Flîksatê xwe, broşorê xwe me bela dikirin. Em derdiketin yanî nav gel de, nav alemê de me didan wana va rêxistinê ku heyî ku nizanibin, roja tundiyê û nas bikin. Gelek alemê jî me da wana xwendebûn û kar jî dikirin. Mixabin ewro nizanîbûn. Nû 25 mehê ewro bi taybet roja dijî tundiya ser jinê, roja cîhanî. Me ji war digot, çorîka wêna me ji war digotin, sê keç bûn, navê wana Xwat Mîrabal bûn, ji bo çi ew tundî hatibû ser wa, wa jina dawa çi mafê xwe kir, çi bi serê wa hat, bû wek bela bû li cîhanê giştikî. Ji bo wê rojî jî em derketin me çû me serdana gundê jinê kir, Jinwar, me çûn wê dekê me ew jinê wir dîtin, Ev dimnê hemla me de bû, hemla me dengê min dengê te navkuştina jinê, ev navê wê bû, slogana wê bû. Me li vir jî min rêxistina Sara ya Qamişlo ya Merkezî, me li vir jî semînerek ser da, ser jinê û zagonê jinêr hatine kitibandin, nivîsandin, mafê xwe nas bikim. Û me hemlak din jî me dest pê kir, ew jî bi Wilo me û rêxistinê ê vê dekê kar dikin, me bi wana re wek teşbîkekê çêkir, me bi wan jî hemlak din jî pê kir. Yanî hemla rêxistina Sara bi halê xwe me hebû bi taybet û hemlak jî bi giştî me bi rêxistinê sivîl li vir kirin. Ew jî navê yanî li înekî hur e, jinik azad e, li înekî hur e azad e. Me ew jî hemle me ew jî çend çalakiyê me hebûn. Me li hedîqa Bexçê Xudnê hedîqa Qîra me da. Ew jî me Çend jinê rastî tundiyê hatibûn û bi ser ketibûn. Ew jî hatin 4-5 jin bûn, hatin bûn mînak yanî him di cê dê kar dikirin, hin di di malbata xwe de ne inû bes kar dikirin, hinek ê rûniştiyê malê jî ew çorîkê xwe gotin û çawa bi ser ketine û rastî çi hatine. Em insan hemî jiyana adî got derbas bike bê tundî bes li hemî dinyayê insan bê tundî tune. Çi qasî em bê yanî ê xerb wek jî yer dibêjin bi erebî diwel Ewropiyê em bê çi qasî pêş ketine û mafê jinê danê jî heta ana belkî em ser rakandina dibînin em ser belkî em telefona xwe destê me de em ser sosyal medya dibînin em bînin çi qasî hîna tundî jî li ba wa heye û tundî tu nika rajê tundiyê em bê tundî tune ye ya tundî kêm bû ya zêde bûye ê me bilexes a menatiqê me ê rojava Em jiyanek şer derbas dikin, em bînin şerê dewletê dinyayê giştikî ser menatiqê me ye, fedundî, tundî heye, em nabê tune ye. Em hewl didin, em rêxistinê ê sivîl û em ê rêxistina me bi taybet a jinê yê girêdayî bi jinê, em tundiyê rakin. Karê me ji xwe ne di vê salê tenê de jî, karê me li komîta di rêxistina Sara de heye, navê bi erebî jî şopandina tundiyê ye, navê na bi erebî lê jî mutabeat şuun muenefat, jinê rastî tundiyê tên. Ev komîta me yanî wek dibêjin em gelek ew giring e di rêxistina Sara de. Bi rêxistina Sara a tundiyê de a tundiyê û ew bi taybet a tundiyê ew ev ev komîta di rêxistinê de. Em heta kîja astî te pirs kir û em di mehkema de rola xwe distînin. Mafê jinê em tundî bi teherûş wek jêr dibêjin lêdan be lêdan ser canê wê xuya be. Ixtîsab bi, kuştin bi, xwekuştin bi. Em bes a telaq ne ji karê me ye. Û karê mala jinê, karê mehkemê ye. Min spasiya mehkemê jî dikim, spasiya mala jinê jî dikim. Me re alîkar in. Gelek cara qediyetên cem wana dibê werin ya ew doza me dikin. Meselen dibê vera rêxistina Sara têkevê. Xelê xelkê tên ba mala jinê dibê vera rêxistina Sara jî têkevê. Ji xwe em wa qediya em dişopînin li mehkemê û em li qedaya jî hazir dibin li mehkemê xuta hikim didin. Em karin wa qediya jî îstînaf bikin. Dema xuta ne bi kêfa me bi hikimik ji zilamek hevjîna xwe kuştibe. Û jina malbat bi xwe jin çû mir. Malbat isqata heqê xwe jî bikin, bî heta vê astê me bes in, em vî tiştî dixwazin, bî kûn dawa rêxistina sar e li ser wa be, em ê me hîna bê em dawa me li ser e û em bi vî hikmî nerazî ne. Em dirin heqê me yê rêxistina sar em herin îstînaf bikin jî wê qediyê. Êno me ev ev çîk me ne gorî me yê, ne gorî zilamek jina xwe hevjîna xwe ew jin kuştiye. Çawa kuştiyê bi kîja rengî bi çawa bi yanî em qet qebûl nakirî qisna sara em dirin gelek va qedaya qedaya hene hîna em mutabeet dikin û nav destê me jî dihene qedaya hîna ê bi sala jî nav destê me dihene em hîna hem dirin ci mehkemê em dirin celsê xwe hazir dibin û ê ne bi kêfa me bin car dî dubare dikim em îstînaf dikin em qîma me nayê vî hikmî. Taban amenî qedaya dişopîne muhamî ye musteşara a qanûnî ye. Wek dibêj qanûnê zagona fêm dike, diriya qanûnê karê me rêxistina sar hem diriya qanûnê diçopîne. Gelek hatin hatin cem me xwe yanî giyabûn asta inu heb xwaribûn, inu xwe întîhar kiribûn. Do me qediyak çareser kir yanî. Yek xwe zilamê xwe berdabû û niha li vî zilamî vedigere. Me zilam û hevjînê anîn cem me rêxistina sar bi hevdûr rûniştin û ne carekê û ne di duwa. Û em jî em dirin carê. Gelek meselen li gundanê, li deverê din in. Nikarin bên bajar xwe bigihînin rêxistina sara. Em enwanê wan ji wan distînin û em xwe digihînin wan a. Û em bi wan rûnîn bi him bi hevjîn re, bi jinê re ka çi daxwazê te ne, giyan vê astê. Meselen em bêm ne cîhak in em we bigirin ya wilo em hatine qehwekê bi wan re vexwin. Teban rê û rêbazê me hene xwe tam derbasî mala dibin. Em em bi wan xwe çawa xwe dinasîn, li rêxistina sara çi dike, çi karê wê yê, ji bo jinê çi dike. Em hatine ji bo karkî civakî, ji bo jinê, em hatine ji bo te, hatine ji bo yanî ji bo va tiştan yanî rê û rêbazê me hem çawa derbasî mala jî bi. Plansaziyê rêxistina sara ji bo va 2021 wê xelas bibe, wê derbas bibe 2022. Plansaziyê me em wek dibêjin bi erebî firûa mekatiba em vekin li cihê ku em nagihênê. Cihê ku gelek tundî tê cem me ji wan mantiqan wek Eyn Îsa, wek Dêrikê, wek Reqayê em mixabin em bes dibihîzin ya ser sosyal medya, ser înternetê ya min cihan cînên din dibihîzin em naxwazin em cîna bibihîzin. Em dixwazin em rêxistinê li wêdekî sara vekin, endamê me li wêdekî wa bişopînin û em karibin em bigin wekî bê em tişkî ji war bikin, em ji wa ji tundiyê xelas kin, ji kuştinê xwe kuştin, em xwe ji va tişta wa xelas kin. Lê eno hîna wek dibêjî reqa jî em giştik zanin DAIŞ meseleyê wilo gelekî bandor tesîr kirin ser jinê, ser psikolojiya jinê bi taybet bi giştî. Em dixwazin em yanî wek em bigin wana. Plansaziyê me em firoê xwe mekatibê xwe li wa ciyê ku em nikarin bigihînê em li wir vekin û plansaziyê me jî ev ana ev qedayê nav destê me de. Em bikin wek mînakê serkeftinê ji rêxistina sara re em giyanê kîja astê va jina re û em çawa va qetiya çareser dikin yanî. Bi kîja rengî bi kîja gor em ji war gor rêziknama me rêxistina sara gor bê çi me re em karibin karibin ji war bikin û em destekê bidin va jina jî. Semînerê me yanî berdewam in. Semîner li rêxistina sara em nabê wek hemleyê em dest pê dikin û xelas dibin. Na. Semînerê me ê milê şiyarkirina jina û wana wana dem jêr tune. Em her dem gorî rewşê ne em. Bes semînerê me xilas nabin û qut nabin û ne hemle ye. Hemle ji bo karekî wek em dikin wek 25 ê mijdarê mînak ema hemlê ema semînerê rêxistina sara her dem dewam in yanî berdewamiya wê ne xilas nabe û em ji bo şiyarkirina jina em hertimî amade ne û li kur bi jî em nav gel de ne, em nav civakê de ne û em bi jina re ne û em piştgirtiya jina digirin û mafê jinê li erdê nahêlin û em pişta wê nadigirin heta em karîbin rêxistina sara.